gelê me hêja dostê me birûmet. Eva bû demeke ji şeşî mehê de heta roja îro şerekî dijwar em derbas dibin. Ev şer ser me hate ferd kirin di vî şerî da me gelek şehîd dan, birîndar dan, gelê me koçber bû. Bi vê wesilê em şehîdê xwe qehreman bi bîr tînin, ji birîndara şipat xwazin û gelê xwe ê berxwedêr silav dikin. Bi rastî berî ku em herin Şamê siba, em ser hinek mijarê ku vê ittifaqê de girêdayî ku guftugû bikin. Me dixwast ez çend mijaran wisa ji gelê xwe re, gelê me re rûnî bikim. Berî her şî ez xwazim vê bêjim. Ev şer ser me hate ferd kirin. Ji çarê vê mehê da ku waçaxê civînekî me li Şamê çêbû piştre gelek civîn me hevîtin me li vir çêkirin herî dawî hewlêr bû. Me dixwast ku em pêşî vî şerî bigirin lêbelê lê û mixabin ji ber ku ev şer hatibû plan kirin ji terefê gelek hêzan da û ji ber wê îsrar ser ev şera ser me hate ferd kirin em giştin roja îro. Ji bona ku ev şer nebe şerekî navxwe ku jê re wisa hatibû plan kirin û ji bona ku ev kuştin zêde çênebe taybet kuştinê ê ku navber sivîlan da û kuştinê bêmane ku zêde çênebe û şerekî ku pêşê wê êdî dawê wê jî encamê wê jî nebêle bû. Ji bona we me qebûl kir ku em ji herêmên ê Dêre Zorê û Reqê bikişin Hesekê û li pêşî vî şerî bigirin. Bi ser wê esasî ittifaqek hate çêkirin. Ez xwazim vê bêjim li ser mijarê ittifaqê piştî ku em Şamê vegerin em ê berferettir ji gelê xwe re baxibin. Lê bi kurtayî em xwazim bêjim ku em îsrarin ku em destkeftê şoreşê destkeftê gelê xwe biparêzînin. Xusiyetê herêmê xwe biparêzînin. Ji bona vê jî çi destê me heye em ê bikin û ji bo vê jî hêza me jî heye û hewldanê me jî wê dewam bikin. Eva tekuşînek e tekuşînekî demdirêj e û ez bawerim ku gelê me rêxistina me hevalên me wê di vî şerî da ve tekuşînê de jî wekî ku bi şer de serketin berî vê di va çardeh salên dawê da ê di va tekuşîna neh ku me dest pê kirî ê di wê de jî bi ser kevin. Spas ji bo we. Belê, hevalên hêja ev daxuyaniya General Mazlûm ku diho dabû. Îro em li bendê bin ku ji Şamê daxuyaniyê tê bêdayîn. Lê vêrê heya niha tu daxuyanî ji Şamê nehatine. Yani ihtimalekî pir mezin General Mazlûm û şandeya xwe niha li Şamê guftugûan dikin. Îro di medya Tirkan de taybetî pir tiştê gotin. Yani adeta dibêjin YPG weke balon derket, derziyeke lê ket xuya. û pir gotinê din jî têne ziman bi rastî Kurdan değişînin. Lêbelê rastî ne wilo ye? Yani tiştên ku rêveberiya Qesedê kir, rêveberiya Rojava kir, ne tiştên şaşin ji ber ku şereke li wan hatibû ferskirin. Eger ew jî ketibana nava vê şerê bi hezaran însan vê hatibana kuştin. Ji ber ku zêde însan jiyana xwe ji dest nedin û ev şer nebe şereke navxweyî giran navbera Kurd û Ereban de ez bawer dikim rêveberiya Qesedê û rêveberiya Xweser ya Rojava vê biryarê girtine. Lê ew çardeh xalên ku ji aliyê Ehmed Elşara da hatiye eşkerekirin diho, ew qasê ku ez dizanim hê divê li ser hûrgirî bê sekinandin. Yani çawa di wan xala da hatiye nivîsandin û wilo nebe. Hêvîdarim General Mazlûm û şandeya xwe li Şamê îro li ser wan xalan guftugû bikin û li gorî berjewendiyên gelê me yê Rojava encameke bikin. Ya din hevalên hêja îro yani li nîçeyan dema mirov dinêre çeteyên Heteşê
ketib raqa û bêra zor lê belê dixwazin ber bi hesekê jî biçin. Yani xeteriyeke heye ku li hesekê şerreke giran bimeşe. Mixabin rewş niha wilo ye. Ez bawar dikim divan saetê pêşiya me de General Mazlûm û şandeya xwe li Şamê yan jî li Şamê dema vegerin daxuyaniyekê bidin ji ber ku raya biştî ya Kurd li benda daxuyaniyeke net ya General Mazlûm û şandeya wî ne. Heya weşanekê din bûyî min bi xweşiyê de silav bi himmet.